Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e, şîrîn. Belê temaşevanên hêja, carekî din bi xelekek nû ji bernama Zimanê Me em bûn mêvanê mala we. Îro jî waneya me li ser pirtûka Refa Yekemîn e. Pirtûkê de gelek mijarên girîng hene. Ji xwe em gihiştine beşê sêyemîn. Beşê yek me bi tîpên kurdî, awayê nivîsê, ew tîp çawa di nav peyv û hevoka de cihê xwe digirin. Beşê duyemîn jî çawa kite tên avakirin. Beşê sêyemîn jî weke tîpa em bi bîr bînin. Tîpên kurdî yek bi yek em ê wan bi bîr bînin û şagirtên me yê delal jî her tîpekî mînakekê li ser wê ji me re bînin. Ev tîpên kurdî çawa cihê xwe di nav peyva de digirin, ew peyv jî em ê di nav hevoka de bi hevdû re lê temaşe bikin û baş sûdekî baş jê wergirin. Niha jî em ê waneya xwe dest pê bikin. Belê şagirtên hêja. Ji xwe me got em refê yekemîn me bi dawî kir, refê duyemîn jî dema me kiteyê xwe birin. Çawa, bi çi awayî kite çêdibin. Niha jî em gihiştine beşa sêyemîn. Beşa sêyemîn jî alfabe. Beşa sêyemîn de me got hinek agahiyên girîng hene. Em bêjin destpêkê em tîpê xwe yê kurdî dubare bikin. Tîpên girdek û hûrdek. Ew tîp jî dengê wa yê rast em carekî dî bi hev dû re bêjin. Wa pey wa tîpa bixin nav peyva de. Ji xwe piştî wê jî rojên hefteyê, navê rojên hefteyê bi zimanê kurdî çi ne? Demsalên em bêjin di salê de çar dem hene. Her her çar dem jî her yek sê meh di hundirê wê demsalê de hene. Em bêjin havîn, payîz, zivistan, bihar. Ew jî em ê bi hevdû re di waneyên pêşî de em pêşiya me de em ê wan nas bikin. Niha jî em ê li waneya xwe vegerin. Ji xwe tîpên mezin û biçûk. Yanî hûn jî baş lê temaşe bikin. Yanî dema hûn perwerdê bidin, hûn bidine şagirtê xwe. Vî awayî hûn dikarin baş wa şagirta perwerde bikin. Li vê derê tîpên mezin û biçûk. Ji xwe me hemû ji tîpa A, B, C, Ç, D hetanî tîpa Z me bir. Li vê derê jî nivîs heye. Alfabeya kurdî vê derê tîp nivîsîne di valahî hiştine ji bo ku şagirt ew şagirtê biçûk li ser pirtûka xwe tîpên kurdî binivîse. Em vê derbas kin. Li vê derê jî em hînî xwendinê bibin. Li vê em hînî xwendinê bibin em navê heyînên li jêr nas bikin yan jî bixwînin. Her heyînek yanî mewcûdek her heyînek xwedî navek e. Ew nav jî ji dengan pêk tê. Ew deng jî ji xwe tîp in. Me got her dengek tîpeke wê heye. Mînak li vê derê ev wêneyê çi ye? Ev wêne agir. Niha jî em ji xwe ev mînak berê li cem me hene. Em va mînaka deynin milekî. Me hinek tîp li ser depê ji we re hazir nivîsîne. Em ê tîpê xwe dubare bikin bi hev re. Bixwînin dengê wa carekî din bi hev dû re dengê wa yî rast bêjin. Her tîpekî hûn ê mînaka li ser bidin. Hûn ê her yekî rabin mînaka li ser bidin. Niha jî em ji tîpa A dest pê bikin. Ji xwe me got di zimanê kurdî de 31 tîpên kurdî hene. 23 ji wan tîpên bêdeng in yan jî tîpên dengdar in. Heşt ji wan tîpên bi deng ew jî tîpên dengdêr. Ji tîpa A hetanî tîpa Z ji xwe di nav tîpên kurdî de pevdengek heye. Pevdengeka kurdî jî çi ye? Xewa. Her bijî. Ev pevdengek weke dibêjî muzdewec. Pirî caran bi hev re tê. Di gelek mînaka de em bêjin xwîn, xwarin, ne? Vexwarin, xwendin. Yanî ev jî weke zengîniyekî didê ziman. Zengîniyekî didê zimanê kurdî. Niha jî em ê hemû tîpên dengdar û dengdêr, bi deng û bêdeng di nav hevdu de weke ku ji me re rêzkirî ne, yek yek em ê bixwînin, dengê wa carekî din bi bîra xwe bînin, her dengekî mînakekî ser bidin. Hûn amade ne? Belê. Kerem ke. A. Tîpa A. Agir. Her bijî. Tîpa A. Agir. Destpêkê berî ku em yanî nas bikin yan jî em. Em bêjin agir em binivîsin, gerek destpêkê em tîpê xwe rast binivîsin. Çawa me birî beriya niha, em ê li gorî rastbûna wê binivîsin. Mînak me got li vê derê a me got çawa hatiye nivîsîn. Ne, xetek xwar û yek bi vî alî de jî xêzikek di hundirê wê de. Tîpa a destpêkê a g i r. Awayê nivîsa tîpan gerek e em baş bala xwe bidinê rast bi kar bînin. Heger ev tîp derket jorê xetê yan jî ev hat vê derê, ev g hat jorê û bi vî rengî bimînê em ê gelek şaştiye derheqê zimanê xwe de bikin. Destpêkê gerek em rêbazê nivîsa tîpan nas bikin. Dengê wa yê rast. Ev tîp dengê wê a ye. A çi ye? Dengê a. Hûn dikarin bêjin bi hev re a. Temam. Te mînaka got agir bixe nav hevokekî de. Agirê Newrozê geş e. Her bijî. Agirê Newrozê geş e. Her bijî. Serkeftin. Piştî tîpa a, tîpa çi tê? Tîpa? B. B. Her bijî. Tîpa B. Em bêjin ba yan be? B. B. Her bijî. Tîpa B. Tîpeke bi deng e yan bêdeng e? Tîpeke bêdeng e. Tîpeke bêdeng e. Çima bêdeng e? Ji ber ku tîpeke deng pê re neyê mirov nikare bêje yanî. Her bijî. Dema ku tîpa B weke dengê E pê re dernekeve ew tîp me re dernakeve. Bêyî bêyî dengê E tîpa B bi çi awayî ye? Bêyî ku dengê E pê re derkeve. Yanî bêyî ku em bêjin B. Bê deng e. Çi? B. Ne? Nava me de veşartî. Dema em dengê E pê re dikin alîkar dibê? B. Dibê çi? B. B. Her bijî. B bike nav peyvekî de ji me re. Tîpa B. Demsala buharê pir xweş e. Buhar. Her bijî. Buhar ji xwe te xist nav hevokekê de jî dibe buhar yan jî bihar her du dibin me got. Bihar, demsala biharê pir xweş e. Her bijî. Li vê derê bi. Dengê i bû çi? Bi. Bû çi? He bû bih. A bû bi har. Û tîpa reş xwe ev jî li vê derê r. Heva nû. Ev bêdeng e. Dema dikeve nav peyvê de jî bêdeng e. Bes dema tu bi tena serê wê bixwînî, ji bo ku tu dengê wê rast nas bikî, tu mecbûr î weke dengek xeyalî pê ve bikî, tu bêjî re. Lê ew di bingeha xwe de r dernakeve. Me got be, be, i, he, a, re. Em ê weke tîpa dengê bingehîn bixwînin. Bi. I bû i, bû çi? Bi. Li vê derê me gotiye be. Na. Çima ji ber tîpa bi deng di li cem hatiye, ev tîpa bi deng jî dengê wê i ye. Bih bû çi? Bih. Û a? Biha. Û i û re tîpa re? Bêyî re, bêyî ku em bêjin re, em bêjin r. Bû çi? Bihar. Bihar. Piştî tîpa be tîpa ce tê. Tîpa ce mînakek ser bide. Cîhan. Cîhan, her bijî. Cîhan di nava hevokekê de ji me re bîne. Cîhan li Kurdistanê pir xweş e. Her bijî. Cîhan, me got tîpa ce ew jî tîpeke bêdeng e yan jî tîpeke dengdar e. Ce, cî, ci. Me got ci tîpa bêdeng e. Cî, han, cîhan. Li vê derê çend tîpê deng bi deng yan jî tîpên dengdêr tê de hene? Kerem ke. Çi û çi ne? Î, a. Î, a. Ev her du di nav peyvê de çend kiteye ava dikin? Ji du kite heta sê kite. Carna dibe pênc kite jî. Her bijî. Kite ji tîpekê ta pênc tîpan ê dema ê bi deng bin pêk tê. Lê li vê derê gereke ev peyva cîhan bibe çend kite? Du. Di du. Çima? Ji ber ku her dengdêrek dixwetayî. Carna ku dengdêrek li halê xwe dimêne naqetayî. Her bijî. Niha li vir cîhan dibe çend kite? Di du. Ê em navê cîhan bikin kite wê bibe çi? Cîhan. Wê bibe cîhan. Her bijî. Piştê tîpa ce tîpa çe tê. Çe, çe, kerem ke. Çe, çûk. Çûk. Çe, çûk. Ç. Dengê bingehîn çi ye? Ç. Me got ev tîpa bi deng e bû çû. Çi, çû. Û ik, çûk. Tîpa ke di bingeha xwe de k. Çi ye? K. Bû çi? Çûk. Tîpa de, baş e, serkeftin. Tîpa de, de, kerem ke. Dar. Dar. Dar tîp tîp bixwêne û bêje. De. De. Li vê derê de di bingeha xwe de yanî weke ku tu dengê xeyal pê ve nekî. Dengê e yanî dengê e ê ku bi alîkariya vî dengî rehet tîpa de me re derdikevê em ê de deynin milekî. Di. Di û a bû çi? Da. Û r bû çi? Dar. Tîpa re me got dema ji ber tîpeke bêdeng e. Dibê r, dar bû çi? Dar. Dar, her bijî. Ê dar nava hevokekî de dikarî bînî? Ez çandiniya daran pir hez dikim. Her bijî. Ez ji çandiniya daran pir hez dikim. E E kesek hevokekî bêjî, mînakekî? E evîn. Evîn. Hevoka Evîn bixe nav hevokekî de. Evîn diçe dibistanê. Her bijî Evîn. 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 Li vê derê Evîn ji ev nav ji çar tîpan pêk hatiye. Du tîpê bi deng û du tîpê bê deng. Tîpa e, tîpa î bi deng in, v û n bêdeng in. Bû çi? Evîn. Evîn, çend kite jê tên avakirin? Kerem ke. Du kite. Du kite. Çi û çi ne? A, vîn. A, vîn. Baş e. Kite, kite çi ye hevalno? Kite me got bi derbekê re ji devê mirov derdikeve. Bi derbekê re ji devê mirov derdikeve. Em nikarin bêjin ev în. Rehet mer dernakeve. Gerek em bêjin e vîn. Bi vî awayî hûn ê xwe fêrî dengê tîpa bikin. Piştî tîpa a em biçin tîpa hevalê Sufyan. Êvar. Ê tîpa ê. Êvar her bijî. Êvar di nav hevokekê de. Êvara şevberatê pir xweş e. Her bijî heval. Serkeftin. Êvar. Piştî tîpa ê tîpa çi tê? Tîpa F. Tîpa F mînakekî ser? Ferheng. Ferheng. Mînakekî biborî hevokekî ser bide. Ferhenga kurdî pir dewlemend e. Her bijî. Ferhenga kurdî pir dewlemend e. Ferheng. Bû çi? Ferheng. Bû di kîta. G. Tîpa G. Mînak, kerem ke. Gul. Gul di nav hevokekê de. Gula sor xweşik e. Her bijî. Gul, gula sor xweşik e. Li vê derê tîpa G. G. U. L. Bû çi? Gul. Li vê derê l. L. Bêdeng e. L. Dema em dibêjin em bên le. Ne? G. Le. Gul. Bi derbekê re xwedî yanî kiteyeke xwedî wate ye. Bi derbekê re ji devê me derdikevê û xwedî wateyeke jî. Piştî tîpa G tîpa H tê. Tîpa H. Heval. Her bijî heval di nav hevokekê de bi cih bike. Heval pir xweş e. Hevaltî, şûna ku em bêjin heval pir xweş e, em bêjin hevaltî pir xweş e. Yan jî hevaltî jiyan e. Ne? Hevaltî jiyan. Heger di jiyanê de rihê hevaltiyê tune bê, ew jiyan bêwate ye. Yanî mirov her tiştî ji xwe re dike heval. Ji xwe yanî mirova ji xwe re dike heval, carna jê. Pênûsa ji xwe re dike heval, lênûsê, pirtûkê, em bêjin heyînên derdor, lawiran carna jê dibin hevalê mirov. Mirov bê hevaltî nikare jiyan bike. Hevaltî yanî tiştekî pir di nav civakê de pir girîng e ji mirov re. Piştî tîpa H, tîpa çi? Tîpa I. Dengê I. Dengê I. Di nav peyvekê de bi kar bîne. Xwe tîpa I li zimanê kurdî de kêm tê bikaranîn. Belê, di destpêka peyva de. Destpêka peyvê. Erê. Em karin mînakê bi erebî bijîn. Kerem ke. Weke însan. Însan. Û di nava peyvekê de kurdî bê ew peyv. Jin. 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 Her bijî. Însan, jin. Li vê derê tîpa i. Tîpa i ev tîpeke bi deng e. Hevalê me jî da diyarkirin. Tîpa i di peyvên kurdî de di destpêka peyvê nayê. Dema ku peyv erebî bê yan jî biyanî bê, xerîb bê, dibe ku bê nivîsîn. Mînak em bêjin însan peyveke ne kurdî ye, erebî ye. Însan bi kurdî mirov, ne? Em bi gelek zaravayê mesela bên mero, mere, ne? Miho, ev zaravayê kurmancî ne ê milê me yanî milê Rojava. Li milê Bakurê Kurdistanê jî hinek peyv nedî jî têne gotin. Mere, merê, mirov, miho. Lê peyva rast, kurmanciya rast, mirov. Timî em li bingeha ziman vegerin. Zaravayê xwe em hinekî bidin alîkî. Zimanê xwe yê em bêjin kolanê yê malê em deynin alîkî, em zimanê kurdî yê resen vegerin. Heger her kesek ji me werê bi zaravayê xwe gotinê bêje, wilo bi vî rengî ti cidiyet ji ziman re namîne. Yanî peyveke peyveke sade ye, mirov peyveke kurdî ye, kurmancî ye, em bêjin resen e. Yanî esîl e. Lê em her herêmek bi awayekî diaxivin. Axaftinên me ji hev du cuda ne. Her kesek ji me bêje ya me rast e, ê her kesî rast in. Yê her kesî rast in, em nabêjin şaş in. Lê belê gerek em mitleq vegirin. Nebêjin ya filan rast e ya. Em dest berî her tiştî li ziman vegerin. Ka em meyzênin peyva mirov di di zimanê kurdî de çawa ye? Em bê em bêjin mirov mirov e. Peyva rast mirov e. Yanî miho, mere, mero ev peyvê wilo ev na dibin zimanê zaravayî. Yanî lehce erebî jê re tê gotin. Me got i tîpa i di destpêka peyvên kurdî de nayê. Me got însan, îlham peyveke ne kurdî ye. Îsmet, îsmet yanî esmet tîpa e dibê i e di di zimanê latînî de. Niha pey tîpên kurdî latînî ne ev na. Li vê derê tîpa i di nêvî de hatiye. Jin, ji, ji, i bû ji, win bû jin, ne jin. Pirê caran tîpa i di nava peyvê de tê. Kengî li dawiya peyvê tê ji xwe daçek hene. Daçek, ew jî di pêşerojê de em ê ji we re bidin diyarkirin daçek çi ne. Daçek ew jî bi xwe peyv in lê cûreyek peyva ê erkî ne, erkê wan heye. Yanî bi wezîfeyekê re dibin di nav hevokê de. Lê belê piranî di nav peyvê de tê. Me got jin, cil, kinc, em bêjin mezin, I, li wê derê çiya, i, çiya. Tîpa i piranî di nîva peyvê de tê. Piştî tîpa i tîpa î tê. Tîpa î mînakekî ser. Îsot. Î, îsot. Her bijî biborin li vê derê. Îsot. Îsot pir tûj e. Îsot pir tûj e. Îsot curek ji sebzeya ye, ji şînî ye. Em li vê derê piranî em şînî bi kar tînin. Ew jî ji xwe îsot tûj hene, şêrîn hene ji cureyê wan e. Em carna yanî dema hûn jî dema hûn perwerde bidin şagirtê xwe. Hûn dikarin mînaka dema ku hûn bidin hûn bi wan re şîroveyan bikin. Yanî niha ku temaşevanên me ji li me guhdar dikin ew bi xwe jî yanî dema peyv newilo guhdar dikin di mêjiyê wan de jî hinek tiştên cûr be cûr çêdibin ew jî dikarin hêdî hêdî me re alîkar bin. Piştî tîpa î tîpa j tê. Tîpa j. J di nav peyvekî de em bêjin kerem kin. Jin. Jin. Her bijî. Jin di nav hevokê de di nav hevokekî de jin. Jin jiyan e. Jin jiyan e. Her bijî. Li vê derê tîpa J me got tîpa I va li vê derê di nivî de hatiye. Piştî piştî tîpa J tîpa K tê. Tîpa K K mînakê. Kew. Kew. Kew ew jî cûreyek ji teyra ye. Kew. Ke L. Piştî ke tîpa L. Lênûsk. Li vê derê piranî dibên lênûs. Ev jî rast e yanî lênûs, lênûsk wekî hev e. Carna jê tîpin têne xwarin ne pirsgirêk e. Lênûs yan jî lênûsk. Tîpa me, me. Mamoste. Mamoste. Di nav hevokê de. Me dara azadiyê bi xwînê ava. Mamoste di nav hevokekê de. Mamoste çû dibistanê. Mamoste çû dibistanê. Her bijî. Ne. Tîpa ne. Newroz. Newroz. Newroz nav hevokekê de. Agirê Newrozê geş bikin. Agirê Newrozê geş bikin. Her bijî. Newroz. Piştî tîpa ne tîpa o. Tîpa o dengê o yê bi deng. Tîpa o ya bi deng. O. Ol. Ol. Her bijî. Ol. Ol di nav hevokekê de. Ola Kurdanî kevn Zerdiştî bû. Her bijî. Ola Kurdan ya kevn ola Îzdatiyê bû ez bawer im. Erê Zerdeştî. Ji xwe Zerdeşt ewna weke pêxemberekî weke fîlosofekî jî. Piştî tîpa o tîpa p p. Pirtûk. Pirtûk. Her bijî. Pirtûk di nav hevokekê de? Pirtûka zimanê kurdî. Pirtûka zimanê kurdî. Baş e. Qe, qe. Li vê derê qe. Qamişlo. Bajarê Qamişlo. Qamişlo bajarê çi ye? Bajarê Mêrxasa. Bajarê Mêrxasa lê navê wê ê navûdeng. Bajarê Evînê ne? Qamişlo bajarê Evînê ye. Piştî tîpa qe tîpa re. Tîpa re kerem ke. Rondik. Rondik. Rondik di nav hevokekê de. Rondikên dayika min pîroz in. Her bijî. Rondikê dayika min pîroz in. Rondik yanî hêsir. Piştî tîpa re tîpa se. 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 Em bêjin sal. Ne? Sal. Sala 2014 dê bi dawî bibe. Şe. Şêrîn. Şêrîn di nav hevokê de. Şêrîn şagirtek jê hatiye. Şêrîn şagirteke jê hatiye. Şêrîn şe ê re î ne. Tîpa te. Piştî şe te tê. Tirî. Tirî di nav hevokekê de. Tiriyê rezê me şêrîn e. Her bijî. Tiriyê rezê me şêrîn e. Tirî yanî hinek zarava dibên tireh. Tireh. Ew jî li gor zaravayê xwe yanî her kes dibêje. Lê ew jî weke peyvek xwarû tirî jê re tê gotin. Em gihane tîpa te, em ê li vî milî berdewam bikin. Heger pirsê we ji bo tîpa a hetanî tîpa e hebin em bêjin, heger tune bin em jê bibin. A, agir, B, bihar, C, cîhan, Ç, çûk, D, dar, E, evîn. Ji bo vê pirsê we hebin, tiştek hebe em dubare bikin. Heger nebe em va jê bibin. Lê nivîsa me newa têra me dike. Piştî tîpa T me got çi tîp tê? Tîpa Ü. Tîpa Ü. T Ü. Piştî Ü U. Piştî U V. V. W. X. Y. Li vê derê ê êvar. Tîpa Y tîpa Z. Her bijî. Tîpa herî dawî ye. Belê şagirtên delal. Ya girîng hûn zanibin çawa ev tîp li ser xetê, li ser lênûsê tê nivîsîn. Yanî ya girîng ji me re em awayê tîpê li ser lênûsê nas bikin. Dengê wênî rast, ev dengê rast çawa di nav peyvê de werî. Piştî tîpa te tîpa ö tê. Tîpa u ew jî mîna tîpa ö ye. Kêm cara, kêm cara yan jî yekcar li destpêka peyva nayê. Ev pêdiviyeke malê heye kewî ya ku pê cila rast dikin, kinca, jê re dibêjin utî. Lê hin dibên utî hin dibên ûtî. Yanî ev weke nakokiyekî di navberê de ye. Lê tîpa ü tîpeke kurt e, weke tîpa ü di destpêka peyva de nayê. Pirê caran di nav peyvê de tê. Kî mînakekî ser bidê min, ev tîp di nava peyvê de, ne destpêk. Gul. Gul. Gulîstan. Gulîstan. Kurdistan. Kurdistan her bijî. Kerem bikin. Gur. Kurd. Peyva kurd. Kurd. Tîpeke dema mirov dibêjê devê mirov gilover dibê. Ü. Kurd. Peyva kurd peyveke ji çar tîpan pêk hatiye lê belê kiteyeke xwedîwate ye. Piştî tîpa ü tîpa û tê. Û, ü, û. Ü piçekî kurt e û dirêj e. Tîpa û ji xwe destpêka peyvê jî tê û di nav de jî tê û li dawî jî tê. Hûn dikarin mînakeyê bidin ser, kerem ke. Pirtûk. Em ê di nêvî de vê carê esas bigirin. Hûn dikarin çend mînaka bêjin ev û destpêkê de bê. Urmiye bajarek li Rojhilatê Kurdistanê ye. Urfa ye. Urfa dibêjin ne Urfa şaş e. Çûk di nêvî de ye. Baş e. Ur ne ur. Ev jî endameke ji laşê mirov e. Em bêjin tu di dawiya peyvê de. Tu peyva tu tu ew jî fêkiyeke bi dara veşîn tê. Piştî tîpa û tîpa ve. Ve. Viyan. Ve viyan. Her bijî. Viyan di nav hevokekî de cih dike. Viyan keçeke jêhatî. Viyan keçeke jêhatî ye. Piştî tîpa ve tîpa we tê. Tîpa we. Wane. Wane. Her bijî. Belê şagirtên delal. Îro jî em gihan dawiya waneya xwe. Ji tîpa A hetanî tîpa Z me mînak anîn. Ew mînak jî çendek me xistin nav hevokê de, me çendek ji xwe re kirin wek mijarekî, hinek mînak jê me şîrove kirin bi hevdû re. Em hêviya serkeftinê ne heta waneyek din. Mînên di xêr û xweşiyê de. Belê temaşevanên hêja. Em gihan dawiya vê waneyê heta waneyek din hûn xêr û xweşiyê be. Bi xeml û rewşe şîrîn û xweş e. Şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî.